Em vîdeo ser kêmxwîniya kêm kêmasiya vîtamîna B12 bibînin. Pernicious anemia is an autoimmune disorder characterized. Ev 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 proteîn navê wî intrinsic factor intrinsic factor ev deriya vîtamîn deriya B12 ji bo laşe ew ji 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 gede tê laşe. Bê intrinsic factor ew nikare were laşe. Wek wek derî girtiye temam. Hesin jî li xwarê ne, di xwarê de ye wek vîtamîn e û ew jî gerek ji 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 gede, ji ji intestîn ji were laşe. Û derî jî lazim e. Deriya hesin navê wî çi ye? Tê bîra we. Proteînek. Navê proteîn çi ye? Na? Tam ferroportîn. Ferroportîn. Ferroprotein bû erê. Ferroportîn eger hûn gelek hesên dixwin ama ferroportîn tune an jî de ferroportîn girtiye hesên nayê laşê. Ev jî aynê ye. Tamam. Bê intrinsic factor vîtamîn nayê laşê. Li vir ev. MCV MCV tê bîra we çi ye? MCV mean corpuscular volume. Erê? Di a. Ew ji xwe kurtasiya mê chain volume eva ya meznahiya a teşeyê derveyî ê giroverkên sor dide xuya kirin. Rast. Rast e mezinahiya giroverên sor. Tê bîra we mîkrosîtîk Eger giroverên sor piçûk in, normosîtîk normal in, makrosîtîk mezin in. Ê temam. Û tiştekî din jî heye, ev antibody testing. Antibody zanîn çi ye? Antîkor, antîkor dibêjin. Antibody baş e, antîkor baş e, yanî ew parastin dike. Ama li vê rewş xerab e ji ber ku ew şaş dijoxile. Ew normal de tiştên biyanî, tiştên ji derve êrîş dikin. Ama li vir proteînên xwe, proteînên xwe êrîş dike. Proteînê intrinsic factor êrîş dike, intrinsic factor dikuje û ji ber vê intrinsic factor tune û kêmxwînî dibe. Ev nexweşiya autoimmune em dibêjin. Autoimmune, sîstema îmmûn xwe êrîş dike. Bîsel. Tamam ev pirsgireke bîsel. Bîsel antibody antibody şaş çê dike û antibody intrinsic factor dikuje. Ku nexweşiyên giloverên sor û nexweşiyên giloverên spî girêdan e. Na na yanî na dîwarê na sînorê rast heye. Tamam. Ê bi giştî pirsgirêkên giroverên sor yanî me dît kêmxwînî ye yanî kêm heye. Kêm kêmasiyên kêmasiya giloverên sor e. Kêmasiya şaneyê ne. Ama ji bo giloverên spî gelek pirsgirêk hene. Kêm giloverên spî heye belkî an jî zêde giloverên spî heye. Tamam û ev jî li gorî asta çawa bêjim asta maturation maturation nizanim çi ye bi kurdî yanî eger şane zarok e an jî mezin e Pirsgirêkên din in, nexweşiyên din in. Em bêjin blast û û site, sît. Leukoblast û leukosît. Leukosît lîbgokî hene yanî granulosît, granulosît curên din hene. Granulosît Di granulosîtên de hindirê granulosît sê curên din hene. Eosinofîl, basofîl û neutrofîl. Ev granulosît hemû di di sîtoplazma de ye granul hene. Granul. Ev. Granul. Ev curekî heye granulosît. Wekî din Lîmfosît jî heye. Tamam? Lîmfosît. Yani cudahiya granulosît û lîmfosît çi ye? Cudahiya wan fonksiyon, fonksiyona wan e. Yani karê wan e. Karê granulosît her du karê wan parastin e, parastin e. Her du ji bo sîstema îmûn kar dikin. Tamam. Ama karê wan cuda ye. Karê granulosît tamam. Karê eosinofîl, bazofîl, neutrofîl em çawa bêjin non-specific, non-specific. Yanî ew bi bi giştî êrîş dikin, êrîş dikin. Ew nabînin ev dijmin çi ye, kî ye ev dijmin kî ye. Ji bo hemû dijmin eynî wek em bêjin bomba. Ew bomba Bomba diçe û ew hemû dimirin. Û laş laşê laşên xwe laşên şaneyên laşê xwe ew jî dimirin. Ji ber vî demek ku mesela me birîn heye pêş re tiştekî spî heye tiştekî spî navê wî çi ye ev tiştî spî demek ku enfeksiyon heye. Ev pas, ev tiştekî spî şaneyên laşê xwe ku yanî ew şahîd, şahîd in. Yanî ew şahîd dikin ji bo ji ber ku granulosît dîn, dîn in, dîn êrîş dikin. Ama lîmfosît, lîmfosît ne wisa ne. Lîmfosît Her dijmin nas dikin û li gorî wan êrîş cuda cuda dikin. Em dibêjin spesîfîk, spesîfîk. Dema ku dijmin heye, enfeksiyon heye, ew çalak çalak dibin, çalak dibin û dibin reaktîf, reaktîf. Û hûn jî dikarin di li li smer li smer hûn dikarin lîmfosîta reaktîf jî nas bikin. Tamam. Di hênderê lîmfosît jî ew jî cûrên din hene. Sê cûrên din hene. Şaneya T, şaneya B û şaneya neke, natural killer. Natural killer. Natural killer. Eh? Doktor niha lîmfosît spesîfîk e lê non spesîfîk e. Spesîfîk. Spesîfîk e. Lîmfosît spesîfîk. Û jî monosît jî heye. Di leukosîtin de me dît granulosît hene, lîmfosît hene û monosît jî heye. Ji monosît, ji monosît Cûrên din derdikevin. Makrofaj, makrofaj, em bêjin faj, fag, fago em xwarin. Makro mezin, ew mezin e û gelek dixwe, gelek dixwe. Ew jî non spesîfîk e. Û megakaryosît şaneyê gelek mezin e û parçe parçe dibe. Li vir em baş dibînin. Ew parçe parçe dibe û ew parçe diçin xwîne û ew parçe platelet in. Platelet, trombosît, trombosît in. Yanî megakaryosît bavê an jî dayik dayika platelet in. Ev leukosîtên normal in. Ev sît sît yanî gihîştî gihîştî mature mature yanî adult adult cells. Ew li xwîn digerin. Tamam. Li xwîn an jî diçin cihên din. Mînak ew diçin. Patreş ew diçin lymphatic nodes, ew ciyên din. Ema bi giştî ew li xwînê. Gerek em jî fêm bikin çawa tê çêkirin, yanî tê development, pêşketina şanê. Pêşketina wan? Pêşketina wan li mêjiyê hestê ye li vir. Li vir em stem cell heye, yanî şaneya reh nizanim, yanî şaneya giştî yek ji hemû şaneyên xwîne ji yek tên, ji vê tên. Ew dibe di du myeloid line, yanî xeta myeloid û xeta lymphoid. Ev jî ev şane û ev şane ew jî pluripotent. Em bêjin pluripotent, yanî dikarin bibin curên din. Dikarin biguherin û bibe curekî din. Ev dibe şaneyên myelo, yanî wateya myelo ev e, mêjî. Ev jî ev hinek zehmet e ji ber ku lymphoid ev jî li bone marrow e. Herdu myeloid in. Hema em bêjin navên wan wisa ne. Tamam. Ev myeloid, ev lymphoid. Myeloid dibe megakaryosit, granulosit, ev granulosit, ev granulosit û ev jî granulosit, an jî eritrosit, an jî monosit. Megakaryosit dibe platelet û monosit dibe dendritic cell an jî makrofaj an jî mast cell. Curên din jî hene. Ev curên yanî herî girîng. Û lymphoid dibe limfosit û dema ku limfositin B diçin organek, ew ji xwînê derdikevin diçin organek û li wir dimînin, ew dibin plasma cell. Gelek astin din hene. Mînak ji bo eritropoez, ji bo şaneyên sor, ji vir ji myeloid progenitor cell nabe eritrosit. Ew dibe proeritroblast. Proeritroblast dibe basophilic eritroblast. Ew dibe polychromic eritroblast, ew dibe orthochromic eritroblast, ew dibe reticulosit û ew dibe eritrosit. Û her ast taybetmendiya wan cuda ne. Li Amerîka ew dibêjin eritroblast, li Ewropa ew dibêjin normoblast. Normoblast wek hev e, aynî ye, tamam? Eritroblast, normoblast. Nizanim çima wisa ye. Normoblast, eritroblast, me dît, me berî dît, eritroblast navik, navok, navoka wî heye. Ji ber ku ew proteîn çêdike. Kîjan proteîn çêdike? Hemoglobin çêdike. Hemoglobin, erê rast. Hemoglobin çêdike. Hemoglobin. Pêşre dema ku tijiye, hemoglobin tijiye, ew navik, navok, navik, navok, nok, noka wî diçe û dibe ew nabe eritrosit, dibe retikulosit. Piştre eritrosit. Erê, erê. Di bone marrow. Di bone marrow ev li vir dibêje bone marrow. Tamam. Piştre retikulosit. Çend retikulosit derdikevin diçin xwîne ama bi giştî kêm gerek kêm hebe. Eger gelek retikulosit hene ew jî nexweşî ye. Tamam. Ew jî nîşana nexweşî ye. Ev jî gelek girîng e retikulosit. Ji bo leukosit ev jî granulopoies heye. Me dît granulosit hene û limfosit hene û monosit hene. Tamam. Ji ber vî granulopoies hene, limfopoies hene û monopoies heye. Granulopoies. Ev jî gelek gelek astin lên hene. Myeloblast heye, ji myeloblast dibe promyelocyte, dibe neutrophilic myelocyte û neutrophilic metamyelocyte û neutrophil. Yani ji bo neutrophil. Tamam. Ev mînak. Navên din jî heye. Mesela em band cells. Em bêjin band cells. Ji ber ku ev wek band. Ji bo şikila wê. Tamam. Jî bo basofîl wek hev e. Myeloblast heye. Myeloblast jî bo her yek e. Promyelocyte, basophilic myelocyte, basophilic metamyelocyte, basophil. Eosinophilic myelocyte, eosinophilic metamyelocyte, eosinophil. Tamam. Nav gelek ecîb in ama bi hinek pratîk û bi hinek Yunanî hûn baş fêr bibin. Ev nav metamyelocyte, myelocyte ev na girîng e. Yanî girîng e em bêjin blast heye û cyte heye. Ji xwe ez jî wê dibêjim yani tenê guhertinê ku ew pêşketinê ku ser tê çêkirine yani tenê di tovek e yani şiklê wê tê guhertin. Erê tê guhertin hinek biçûk dibe ama şikilê wan tê guhertin. Bi şikilê wan hûn dikarin nas bikin. Dema ku ew xelas e ya temam e yanî cyte mature cyte zelal e. Cudahiya wan zelal e. Dema ku ew blast in cudahiya wan ne pir zelal e, zehmetir e. Zehmetir e.